Bilbilê Rojhilata Navîn, ez bi eslê xwe Ermenî me, lê bi can, dil, stran û awazên xwe Kurd im. Dilê aman Gamîn yega Di sala 1915 de xwînmijên dewleta Osmaniyan fermana kuştar û qirkirina gelê Ermen derxistin. Di vê qirkirinê de malbata papîrê min ew jî hatin kuştin, bavê min piçûk bû, malbateke Kurd bavê min ji kuştin û kuştarê revandin û xelas kirin. Di sala 1928 an de bavê min berê xwe da Rojavayê Kurdistanê û li bajarê Qamişlo niştecih bû, ez jî di sala 1934 an de li bajarê. Pêvajoya huner û stranê di jiyana Aram Tîkran de di sala 1952 an de dest pê kir. Aram Tîkran dibêje ku bavê wî ev xwestek û qewîtî lê kiriye, Kurê min bi kurdî strana bêje bo têkeve xizmeta biratiya kurd û ermenan de. Di sala 1957 an de bi qîzeke ermenî re zewiciye, sê zarokên wî jê hene. Di sala 1966 an de li gel malbata xwe penaberî Komara Ermînyayê bûn û li bajarê Epviyan bi cih bûn. Di sala 1999 an de bo pêvajoya xwe ya huner û stranê berdewam bike penaberî dewleta Swêdê bû. Hunermendê navdar Feqhê Teyran di axaftineke xwe de li ser zimanê Aram Tîgran wiha dibêje, Ez bi eslê xwe Ermenî me lê bi can, dil, stran û awazên xwe Kurd im. Hunermend Aram Tîgran bêhtir stranên wî Kurdî bûn û hin Ermenî û Erebî jî hebûn. Li Ermînyayê Aram Tîgran bêhtir ji 18 salan di êzgeha Yêrîvanê de kar û xebata hunerê kiriye. Hunermend Aram Tîgran ji gelek helbestvanên navdar re stran gotine, ji wan hevalê wî herî nêzîk Seydayê Cegerxwîn, Feqhê Teyran, Seydayê Tîrêj, Seydayê Keleş. Di heştê tebaxa sala 2009 an hunermend Aram Tîkran Mîlîkyan ji sedema krîzeke mejî li nexweşxaneyeke Asînayê paytexta Yunanistanê koça dawî kir. Ji ber ku desthilatên Tirkiyeyê veşartina termê wî li bajarê Amedê ku wî temîn kiribû qebûl nekir, termê Aram Tîkran li paytexta Belcîkayê Brukselê spartin axê û di merasîmê de Serokê Şaredariya Amedê Osman Baydemir kulmek axa Amedê bi xwe re biribû avête ser gora Aram û jê re got, Va min axa Amedê danî ser gora te, li vir be. Aram Tîkran 14 albom bi kurdî derxistine, ew jî ev in, Çiyayê Gabarê, Zîlan, Serxwebûn xweş e, Kurdistan, Xwezî dîsa zar bûma, Rabin, Evîna Feqhê Teyran, Keçê Dînê, Ey Welato Em Heliyan, Ey Dilberê, Dayê Min Berde, Diyarbekira Şêrîn, Ay Dil, Em Hatin. Û 100 stran bi erebî û 100 bi siryanî û ermenî jî hene. Stranên wî yê herî navdar Şev Çû, Ey Dilberê. Li baxê min bû zivistan, ay Dilberê dê Kurdistan. Li baxê min bû zivistan.